Temaşevanên hêja di vê dema dawiyê de gelek kesan pirsîn, gelek aliyan pirsîn. Heger ku ev danûstandin bi Şamê re tên kirin nexwe qedera şandeya Kurd a ku di konferansê de hat avakirin çi ye? Wê demê li bajarê Qamişlo wexta ku hemû aliyên Kurd bi tevî kesayetên civakî û siyasî beşdar bûn, şandeyek hat avakirin û dihat gotin wê ev şande biçe Şamê. Heta niha ev şande neçûye. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî eşkere kir ku ew şandeya hatiye avakirin û encamên ji wê konferansê hatine derxistin nûnertiya îradeya gelê Kurd dike. Her wekî piştrast kir ku ev mijar qet nakevin nîqaşê û bi tu awayî wê tewîz an jî tenazul jê tune be. Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî eşkere kir ku sedema derengçûyîna vê şandeyê ji bo Şamê ew e ku heta niha danûstandin bi awayekî bi rêk û pêk çênebûne. Çimkî ew dixwazin hindek pirsgirêkên girêdayî Bakur û Rojhilatê Sûriyê çareser bikin û piştre ev şande biçe Şamê û li gel hikûmeta wê deverê gotûbêj û nîqaş bike. Ebdî ragihand ku ew bawer in wê piştî civîna Parîsê û nîqaşkirina hindek mijara êdî şandeya Kurd biçe Şamê. Rast ew bi îrada gelê Kurd bû li Rojavayê Kurdistan. Tevayî partiyê Kurd Kurdî tê de hazir bûn û ev îrada ku ji konferansê derketî me hemiyan girê dide û ne cihê niqaşê ye. Li ser ew li encam li ser encamekê li hev dikirin. Ev ne cî ew e, ne cî misawamê ye. Ev xebat ev hevdîtinê ku niha têne çêkirin bi Şamê re li ser navê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, li ser navê Qesedê ev ne bedîlê wê ye. Helbetin wê yanî wexta ku niha heyî wê ku dema xwe were wê herê li ser yanî li ser navê partiyên Kurd, ser navê gelê Kurd li li Rojavayê Kurdistan wê di çerçova yanî encamê ê ku ji konferansê derketî wê bi hikûmeta Şamê re wê guftûgo bikin. Plan ew bû ku yanî em bêjin plan vî rengî ye ku em bêjin destpêkê mijarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê gişkî werin niqaş kirin. Mijarên me eskerî hene, mijarê îdarî hene, gelek mijarê acîl hene. Mijara şer hebû, yanî yanî agirbest pêwîst bû. Mijarê vî rengî ji xwe zaten yanî hevdîtinê giştî hîn dest pê nekirine. Yanî ev hîn neketî rotayekê. Ji ber wê ew ew jî nekete yanî pratîkê. Çûna neçûna Şamê ji ber wê ne ji ber tiştekî dîtir e. Min bi civîna xwe dawî da yanî civîna me a ku bi yanî Serokê Sûriyê Ehmed Şera re ku çêbûyî deva ku gava ku me îtîfaqî îmze kir wa çaxê min şêlî bi şêwazekî aşkere min got min got ez nehatime vê derkê ser navê gelê gelê Kurd niqaş bikim û rêkeftina çê bikim. Em behsa Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikin, em behsa saziyên eskerî dikin, îdarî dikin. Em ji bo em ji bo mijara Sûriyê giştî ye, mijara Bakur û Rojhilatê Sûriyê em hatine ser van mijaran li hev de bikin. Lê belê gerek yanî bendek hebe ji bo mesela ji bo meselê mafê gelê Kurd ji bona ku piştre ser were niqaşkirin. Me got ku ê piştre konferansek were çêkirin. Başqeyî konferans çê nebû. Me wê ê konferansek ne were were darxistin. Wê Kurd şanda xwe nev xwe de wê bêli bikin. Ew ê werin mesela Kurdî bi Şamê re wê niqaş bikin. Ev şêwazekî zelal di we civînê xwe Şamê de anî ziman. Ekîd ekîd na yanî piştî va hevtînê pêşê me ê şanda Bakur û Rojhilatê Sûriyê, şanda Qesedê. Piştî ku em bêjin yanî hinek mijarê mijarê hinek mijarê esasî em li hev di bikin û piştî wê ekîd wê ew şanda Kurdî şanda Kurdî here wê li ser mijarên doza gelê Kurd wê guftûgoyan Şamê re bikin. Ev eger mijara danûstandinê di navbera.